دیسا مرحبا دوی پودکاستی دا جی مجار لیلا و موزیکا کردانه آنگو لیلا چوا دا موزیکا کردی دا جی گرتیه ده بشه یکم دا من بحثا لیلاین جوان رندک اوین و خورتان و دلان برمالین مالی کربو و سترانین جبو وان هاتو بو چیکرن بو ارپار و کربو نها ام دوی پودکاستی دا دوجه لیلای اویندار برمال عشق و بلنگاز بر بدن و بحثا لیلاین قهرمان و تکوشیر بکن بگومان لیلایên Kurdan ên gelek hêja hene mînak Leyla Qasım. Nihat xwazim hinek behsa Leyla Qasım bikim, gundê bi navê Bamilê ku girêdayê Xanexînê ye di sala 1905 dudiyan da hatiye dinê. Dema civantiya xwe da bi siyasetê re eleqedar dibe û tevlê Partiya Demokrat a Kurdistanê ango pedekê dibe. Vê demê li zanîngeha Baxdayê li beşa civaknasiyê dixwîne. Leyla bi hevalê xwe re Yekîtiya Xwendevanên Kurdistanê li Bexdayê ava dike. Heman demê dixwaze dij zilm û zordariya rejîma Biasê bibe dengê gelê xwe û Loma jî di nav liv û tevgerê de ye. Dema xwendevaniya wê da Leylaya Filîstînî, Leyla Xalit di balafirek da çalekiyek dike, ango balafirê desteser dike û Loma di cîhanê da deng dide. Leylaya Kurdan jî li ser heman çalekiyê difikire û ew û çend hevalên wê tev digerin. Lê beriya çalakiyê bi cih bînin ji aliyê hêzên Biasê ve tên radestkirin. Leyla davêjin zindanê gelek eşkenceyên giran lê dikin, lê Leyla serbilind e, serî natewîne. Şûnda derheqê wê da biryara darvekirinê tê dayîn, di 12 Gulana 1974 da Leyla Qasım tê darvekirin. Tê gotin ku beriya Leylaya Kurdan bê darvekirin merşa netewî ya Kurdan ê reqîb bi dengekî bilind xwandiye û gotinên wê yên dawî jî wiha bûye. Min bikujin, lê vê rastiyê jî bizanibin, bi kuştina min bi hezaran Kurd dê ji xewa giran şiyar bibin. Ez gelekê xweşim ku bi serfirazî rêya azadiya Kurdistanê da canê xwe feda dikim. Belê Leylaya Kurdan, tu yê hertim di dilê me de bî û her bijî. Em vegerin ser mijara xwe dîsa, li ser Leyla Qasım, Leylaya Kurdan gelek kesan stran gotiye, lê ewil divê ez behsa kesek bikim ku cihê wî taybet e, helbestvan û rewşenbîrê mezin Seyda Cigerxwîn. Seyda şîîrek bo Leyla Qasım nivîsiye û me vê şîîrê wek stran ji Ciwan Heco guhdar kiriye. Strana bo Leyla Qasım a herî balkêş û bi bandor gorî min ev e. Lê beriya helbesta Cigerxwîn û besteya wê stranê dixwazim hinek tiştan bibêjim. Hinek kesê din jî li ser Leyla Qasım stran gotine, wek mînak Bengîn, hûn dikarin li ser YouTubeê gotar bikin. Belê Elî Tico, Abdo Elanî û Sîsa Mecîd jî li ser Leyla Qasım di cemaetan da û radyoyan da stran dine. Bi taybetî nihat xwazim em goh bidin Sîsa Mecîd, wê bi dengekî zelal ji bo Leyla Qasım strandiye, a rastî şîn girtiye bi vê stranê. Sîsa Mecîd jinekî Kurd e ku li ser radyoya Erîvanê deng daye, niha goh bidin Sîsa Mecîd.
Me qala Leyla Qasım kir ez dixwazim di vê navberê de behsa yekê din jî bikim û derbas bibim Velî Baltacı wek hunermendek ji nifşên nû yê Kurdan mirov dikare behs bîne. Velî Baltacı jî li ser Leyla Qasım helbest nivîsandiye û bi besteya xwe bi gîtarê vê distêre dibêje Leyla Qasım serfirazim, Leyla Qasım dijmin nasım, Leyla Qasım awazim, Leyla Qasım ferînazim. Hûn dikarin wî jî li ser YouTubeê guhtar bikin. Berê weziranê guhtar kir, ew jî stranbêjekê û lê zêde nayzanîn, wê jî helbesta şaîrê mezin Seydayê Cigerxûn şîrove kiriye, lêberê bi awayekî cuda, lewra heman helbest esasî bi civan hez û zêdetir tê zanîn û hatiye guhtarkirin.
Seyda li ser Leyla Kurdan nivîsiye û Ciwan Hacû jî gelek xweş û ji dil destîre. Seyda çi gotiye? Gotiye ku şêr şêre, mêre yan jî jin e, nîşan bi destê Leyla min e, polayê dil wek hêsin e. Leyla çi ye? Leyla jin e. Leyla kî ye? Leyla min e. Leyla min e, Leyla welêt. Wê dil li min kir arûpêt. Mizgîn li Kurd roja me têt, dijmin ji tirsan maye şêt. Leyla çi ye? Leyla jin e. Leyla kî ye? Leyla min e. Belê Leyla'yê din jî hene wek şinên qehreman ji bo gelê xwe têkoşîne û xwe feda kirine wek mîna Leyla Şaylemez, jinek ciwan bû û bi Sakine Cansız û Fidan Doğan re li Parîsê di çileya 2013 de hate qetilkirin, rihê wan jî herşat be dê ew jî neyên jî bîrkirin. Mînak Aydin Amara wek stranbêjekî nû ye, li ser van her sê jinan stranekî gelek arabesk destîre, hûn dikarin wê jî li ser YouTubeê hêsanî guhdar bikin. Wekî din bi taybetî di nav 30 salên dawî de gelek jinên Kurd bo gelê xwe têkoşiyan di rêya Leyla Qasım da meşiyan û canê xwe feda kirin. Hunermend Kazo ku bi taybetî jî aliyê serhediyan ve gelek de hez kirin, Kazo ji bo van Leylayan ku îro bi hezaran in, ji bo wan yekî distêre. Kurdistan navê te çi xweş e, Leyla tê de gula geş e, Leyla jîr û şervan e, li çiya û baniyan dimeşe. Leyla Leyla tu Leylayî, tu şervana ser çiyayî, Leyla Leyla tu Leylayî, cavê dayê me hemyayî. Leylaya Kazo jî ew qehreman e li çiyayê, ji bo gelê xwe tê dikoşe û dawî de bi encama bêxîretî de bi destê cehşan Leylaya Şervan li ser çiyayê Mûşê birîndar dibe û dikeve destê dijmin. Kazo bi vê stranê him qehremaniya niya Leyla destîre, him jî ji ber xıyanet û bêxêretiya di nav gelê Kurd de digazîne ku ew bêbextî hîn jî gelek mezin e ji bo gelê Kurd. Belê em go bidin Kazo. Kurdistan nağme çıkma
مشي وابدارن ليلى شيرا وبرندارن جاي مشي وابدارن ليلى شيرا وبرندارن جاشان دستي ليلى قرتن داندش من ايدين وهارن جاشان دستي ليلى قرتن داندش من ايدين وهارن ليلى ليلى وتو ليلى düşer valla serçiyayı Leyla Leyla tu Leyla'yı can fidayı mehem yayı Yaşa Leyla birin darkir birin an Leyla germe Yaşa Leyla birin darkir birin an Leyla germe Leyla Leyla tu Leyla'yı düşer fama hem yayı Leyla Leyla tu Leyla'yı düşer valla serçiyayı Leyla Leyla tu منیرو گلک گوت لیلا لدوی از لیلا یک استرانبیج به تایبتی به بیر بینم البت لیلا اشخان از بخوا حیران دنگیومه دنگک دلال و خوش استرانبیجک کردین سوویتی آنجی قفقاسیای روسیای بلی ام هاتن داوی من قالا گلک لیلیان کر کو دو موزیکا کردان دا جی دگرن لی داوی دا دوی از بحثا لیلا زانا نکم نابه او بخواجی قهرمانک دلان دا خودی جیک تایبته ده وی چاقی دیگه جه شهریبان کردی را بهیلم ما به شهریبان گوونت و ناخیر نابه سال نودی ده بیرا هنکان کسین جه 30 سالی مزنتر ده بیرا و سرهلدان کولاندر گشی جوش کردیاتیو لیلا زانا او ایرو و کوتنا هری داوی لیلا اکتین جهه لیلا güven او جی جنک قهرمان او ده زندان دالبر خواده ده تو جی عربی لیلا güven ده گو خودن شهریبان کردی و بمینن ده خیر و خوشی ده لیلا زانا کلمه شعبی دجمن و نیارا هوال بندی کار کر گندی و خزانا هی زانا بشی هر بشی که چا کرده هر بشی بشی
غیرک دا شان و شاهی بلاکش بو خاطری گلی خواه شان و شاهی بلاکش بو خاطری گلی خواه بشی بشی هر بشی لیلا زانا هر بشی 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 هر بشی لیلا زانا هر بشی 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 هر بشی گچا کردا هر بشی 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 هر بشی قیزان کردا هر بشی لپای تختی پر خوش کر داماری کردا گش کر لیلا گوت جسارت کر ریگا آزادی وکر لیلا گوت جسارت کر